Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Dehê heyva Recebê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu weselam got pêncê meha Adarê ya ji sala 2020 roja pêncşemê roja êvara înê piştî nimêja esrê li gundê Xelîla bi Mala Muslim ê Mala Mezû em vê dersa he dixwînin. Ji sûretê Hicr ayeta 85 heta xilaseka vî sûretî ayeta 99. Belê. Kerem kin. Destê te pêl wade neket. Bismillahirrahmanirrahim. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. خود تعالى دبي ما آسيمان وعرض حب تبقى عظمان وحب تبقى عرضي وتشتي دنا برا عرض وآسيمان دا ما نكريا إلا بالحق إلا مجبوي حقيقتك براستي ما چێکریا ji bo hikmetekî ji bo sebebekî me wan xuluqandiya çêkirina erd û asîmana û tiştên navbera erd û asîmana da ne belaş û pûç û beredayî hatine xuluqkirin ne bê hikmet û bê sebeb hatiye xuluqkirin îlla di çêkirina erd û asîmana û tiştên navbera erd û asîmana da îlla hikmeteke îlahî hikmeteke xudayî tê de heye. Ve inne saate leatiyetun û muheqeq qiyamet ew ê werê. Yanî xilasî jê nîna, şek û şubhe di hatina qiyametê de nîna, ew ê qiyamet werê. Her kes roja qiyametê wê cezayê emelê xwe wê bibînê. Heger qencî kiribê, heger xirabî kiribê. Îman bi Rebbê alemê anîbê û emelê salih kiribê, ew ê cezayê qenciyê, ew ê cennetê bibînê. Heger înkara Rebbê alemê kiribê, şirîk ji Xuda re çêkiribin, îlahtiya wî û Rebbîtiya wî qebûl nekiribê, ew ê cezayê cehennemê ew ê bibînê. Naxwe ya Muhammed fasfah safhel cemîl. Berê xwe ji va kafira biguherêna, bi xweşikatî berê xwe ser wa biguherêna, niha bi wa re herbê û cengê neka. Ev ayet, ayeta dewra Mekkehê ya, guhê Xwedê Teala di zemanê Mekkehê de wî 13 salê Mekkehê Xwedê Teala emrê cîhadê li pêxember û mislimana nekiribû, hê cîhad ferz nebiribû, ferz nebûbû. Xwedê Teala digoya Muhammed tu teblîga xwe bike, ji wa re bibêje û berê xwe ji wa biguherêne, niha bi wa re herb û cengê û cîhadê neke. Mana wê ne ew e îdî heta hetayê wê kafir bela xwe li we bidin, wê henekê xwe bi te bikin û wê neyartiyê bi dînê Xuda re bikin û îdî hûn ê ji wa re bihesênin û berê xwe ji wa biguherênin, mana wê ne ew e. Piştî ku ayetê cîhadê, ayetê şûr, ayetê herbê hatin di dewra Medînê de, îdî Pêxember aleyhîsselatu weselam bi wa re herb û ceng dikir. Inna rabbeke muheqeq Rabbê te ya Muhammed huwel xellaqul elîm. Ew ê ku dixuliqênê ya Muhammed û el elîm yanî hemû tişt ew dixuliqênê wî xuliqandiya û el elîm bi hemû tiştî dizanê. Yanî Rabbê te Heja wî ji hemû tiştî heye. Rebbê te heya wî ji kirinê kafira heye. Yanî got bê avana kafir li vê dinyayê li ser erda Xuda neyartiyê bi Xuda re dikin û wê ji wan re mênê ev kirinê wa bê ceza wê bimênin tiştekî wilo nîne. Rebbê alemê bi hemû tiştî dizanê. Bi qenciya bawermenda jî dizanê û bi şirk û kufra kafira jî dizanê. Wê hemû kes wê cezayê xwe bibînê. Û ya Muhammed, Weleqed ateynake muheqeq me daye te, me ji te re wehî şiyandiye, me nazilî ser te kiriya, seb'en minel methanî, heft heb wan ayetê ku tekrar tekrar dubare têne kirin li ser mêjê de, yanî ku sûretê Fatîhê ya. Sûretê Fatîhê navekî wî tê gotin seb'ul mesanî, yanî wan heft ayetê ku têne dubarekirin. Di her rik'eteke li mêjê de ji bo ku têne dubarekirin navî bi we Seb'ul Mesanî. Me ev Fatîha Seb'ul Mesanî ku heft ayetê ku dubare dubare dibin me ew ji te re nazil kiriya Wel Qur'anel Azîm û ew Qur'ana mezin ew Qur'ana qedirbilind û qedirbiha yanî ev Qur'an jî me ji te re nazil kiriya me daye te. Naxwe ev Quran kîtabeke mezin e, qanûn û nîzameke mezin e, rehbereke mezin e. Divê ku ser vê Quranê re ti kitêbeke din, ti qanûneke din, ti sîstem û nîzameke din newê çêkirin. Yekî ku bê wela ez vê Quranê ez ji xwe re qanûn, anayasa qebûl nakim, ez vê Quranê şerîet qebûl nakim, ez vê Quranê rehber, qilawûz, rêzan ez qebûl nakim, ez ê qanûn û nîzameke din ez ê çê bikim, ew ê dinya û axiret ew ê bixisirê, dinyaya wa jî wê di xisarê de herê û axireta wa jî wê di xisarê de herê û wê bibine ji zalima. Ya Muhammed, la temuddenne eyneyke, çavê xwe berneda, îla ma metta'ne bîhî ezwacen minhum, bi bal wî tiştê ku me daya qismekî ji va kafira meta, yanî golo key îşê xwe yê dinyayê, heyata xwe dinyayê, jiyana xwe pê dibûrênin, li pê li keyfa xwe dimêzênin, dixwin û divexwin û pê. Zemanê xwe derbas dikin, yanî xweziya xwe bi wan neyêna, çavê xwe neberde wa tiştê ku me daye qismekî ji va kafira, ji xweşiyê dinyayê, ji metaê dinyayê. Ya Muhammed, yanî çavê xwe neberde vana, xweziya xwe bi wan neyêna û nehesile wana. Wela tehzen eleyhim û li ser wan jî xemgîn neba. Yanî van kafira wexta ku îmanê newênin, baweriyê bi te, bi kîtaba min, Bi min baweriyê newênin li ser wan xemgîn neba. Yanî te wezîfa xwe kir. Xemgîn neba dilê xwe neyêşêna. Wexfîz cenaheke lilmu'minîn û baskê xwe, pirtê xwe ji bawermenda re deyne. Yanî ji bawermenda re nerm be. Û wequl û ya Muhammed bibêje, Înnî ene'n-nezîrul mubîn Muheqeq, bêşek û şubhe, bêguman Ez hişyarvanekî eşkere me, yanî ez we ji ezabê Xuda ditirsênim, ez we hişyar dikim ku li pêşiya we ezabê Xuda heye. Li vê dinyayê jî wê Xwe Teala ezab bidê we û axiretê jî, roja qiyametê jî wê Xwe Teala ezab bidê we. Ez hatime ku ez we ji vî ezabî re hişyar bikim. Bila heya we jê hebe, ji vî ezabî ji bo ku hûn xwe muhafaza bikin, hûn xwe biparêzin, rêke wê heye. Ew jî îmana bi Xuda û pêxemberê Xuda û bi kîtaba Xuda û bi dînê Îslamê hûn ji xwe re dîn qebûl bikin, şerîeta Xuda hûn ji xwe re şerîet qebûl bikin. Kema enzelna alel muqtesimîn Bê çawa me ezab şiyandibû li ser Yehûdiya û li ser filaha. Ji Yehûdî û filaha re tê gotin muqtesimîn. Yanî wanê ku kirine qisim qisim. Kî nin muqtesimîn? Ellezîne cealul Qur'ane izîne. Ewanê ku kîtabê Xwe Teala kirine qet qet, parçe parçe, yanî îman bi hineka anîne bi hineka neanîne. Tişna Qur'anê bawer dikin, tişna bawer nakin. Tişna ku tê hesabê wana wî tiştî qebûl dikin, tiştî tişna ku nayê hesabê wana wê qebûl nakin, wê red dikin. Weke niha qismek însanê niha jî Qismek însanê vê esrê jî yê vî zemanî jî tişna Quranê qebûl dikin, tişna Îslamê ji xwe re qebûl dikin û tişna qebûl nakin. Weke niha di vê Quranê de behsa li mêjê heye qebûl dike. Dibê li mêj ferz e û li mêja xwe jî dike. Neyartiyê bi li mêjê re nake. Rojî, ayeta behsa rojiyê, ayeta behsa hecê, ayetê behsa zekatê ya behsa heqê cîrana. Qenciya li dê û bava ayetê di behsa paqijiyê de van ayetê wilo qebûl dikin. Lê ayetê ku di derheqê cezayê de ne, ayetê di behsa cîhadê de, ayetê di behsa hakimiyeta Xuda de weke înil hukmu illa lillahî. Hakimiyet, qanûnçêkirin, nîzamçêkirin, helalkirin û yasaxkirin, serbestkirin û yasaxkirin ne ji ti kesî rê îlla ji Allah rê ye. Evanê wilo qebûl nakin. Ayetê got dibê destê diza jêkin vê qebûl nake. Ayetê got dibê zina heram e nêzîkî zinayê nebin. Yê got zinayê bike cezayê wî heye wî ceza bikin va qebûl nakin. Ayetê got dibêje di mîrasê de heqê kurik didone ê keçikê yeke vê qebûl nake dibê ev zulma henekê xwe pê li îslamê dike. Ayeta ku dibêje ji zilamê bawermend re Xwe Teala helal kiriye heta çar jina Xwe Teala helal kiriye vê qebûl nake, vê red dike, ev ne nayê hesabê wî. Û hê gelek ayetê weke vana va qebûl nakin, eva Xwe Teala dibê me ezab ser wayê berê de me şiyandibû wextê ku hûn jî wilo bikin em ê ezab ser we de jî bişênin. Naxwe ev muqtesimîn avan Yehûdî û Fillehê ku Xwe Teala dibê me ezab ser wa de şiyandin ji bo wî çi? Ellezîne cealul Qur'ane izîne Awanê ku Qur'an kirine qet qet, parça parça, yanî îman bi tişna anîna û bi tişna jî kafir bûne, înkar kirine û red kirine. Fewerabbike lenes'elennehum ecmeîn Ez qesem dikim bi Rebbê te ya Muhammed ku em ê sualê ji hemûa bikin. Yanî em ê ji vana em ê yek bi yek em ê hesab bi wa re bibînin, em ê ji wa bipirsin. Roja qiyametê em ê wa bikişêne hesab û mehkemê, em ê bikin vî tiştê ku di dinyayê de kirin, em ê suala wê ji wa bikin, yanî em ê wa ceza bikin. Fewerabbike lenes'elennehum ecmeîn amma kanû ye'melûn Ji ber va tiştê ku kirin di dinyayê de ku neyartî bi dînê me re, neyartî bi pêxemberê me re kirina, neyartî bi şerîeta me re kirina, kîtaba me qebûl nekirina, henekê xwe bi vê Quranê kirina, henekê xwe bi yasa û qanûnê me kirina û red û înkar kirina û li hember qanûnê me qanûn û nîzam me binçê kirina, ji ber va kirina em ê siwalê ji wa bikin. Naxwe ya Muhammed fasda' bîma tu'mer Tişta ku emr û fermana te pê hatiye kirin eşkere bike. Ev heta niha meze çend salê ewil Pêxember aleyhîsselatu weselam bi dizî dînê Xwedê Teala Îslam ji xelkê re digot û bi dizî ji her kesî re eşkere eşkere nedigot nego yekî golê ewle bana ew jî bi dizî ji wan re digot. Îdî Xwedê Teala piştî vê ayetê re got fasda' bîma tu'mer Tişta ku emr û ferman li te hatiye kirin, yanî vê kîtaba ku em ji te re dişênin, vê wehya ku em ji te re dişênin, êdî eşkere eşkere bike. Wa a'rid anil muşrikîn û berê xwe ji muşrika biguherêne. Yanî evê ku kîtaba min qebûl nakin, qanûnê min qebûl nakin, helaliyê min bi helalî qebûl nakin, heramiyê min bi heramî qebûl nakin, li hember helaliyê min radibin tişta ku min helal kiriye û heram dikin, Tişta ku min heram kiriye ya sax kiriye ew serbest û helal dikin, berê xwe ji wa biguherêne. Yanî mana wê çi ye? Niha bi wa re herbê neke. Îdî nego yanî heta hetayê wê vê neyartiyê bi dînê min re bikin, wê bi qanûn û nîzama min re neyartiyê bikin, henekê xwe bi şerîeta min bikin û tê bela xwe tê li wan nede tê bi wa re herbê neke mana wê ne ev e. Niha berê xwe ji wa biguherêne. Lê îdî piştî di dewra Medînê de Xwe Teala emrê cîhadê şiyand, gotê bwara herbê bike heta ku dîn bi timametî li ser wê erdê bibe ji Xuda re, hakimiyet bi timametî bê bikeve destê Xwedê de. Ma niha di dinyayê de belkî 200 300 heb dewlet hene, dewletê dinyayê hemû jî Her yekê qanûneke wa, anayasake wan heye, eskerê wan, ordiya wa, beyreqa wa, polîsê wa, bê çi heye. Yekî ku neyartiyê bi vana re bike, ma ew dewlet wê jê re qebûl bikin? Na, ti dewlet vî tiştî ji kesî re qebûl nakin. Heta ku qanûnê wê li ser wê axa wê dera got bê ev der sînorê min e, ev der axa min e, heta ku beyreqa wê, qanûnê wê, mehkemê wê bê çi ne, Li wê dilê bi timametî bi cih nebin, bê çilo qîma wa dewleta nayê, eynî wilo Rebbê alemê jî divê bi wan re herb û cîhadê bikin heta ku dîn yanî hakimiyet bi timametî bikeve destê Xwedê Teala de. Wekî ku erd erda Xuda ye, kaînat kaînata Xuda ye, naxwe divê ku li ser erda Xuda dînê Xuda bibe hakim. Qîma Xwedê Teala nayê ku li ser erda wî qanûna wî were redkirin, were înkarkirin. Û hineke din ji xwe re qanûn û nîzama çêkin, Xwedê Teala vî tiştî qebûl nake. Weke ku niha di dewletekê de hinek herin gundekî wê dewletê, bajarekî wê. Herêmeke wê, mewqeekî wê îşxal bike û beyreqa wê dewletê ji wir rake, mehkemê wê ji wir rake, mektebê wê rake û esker û polîsê wê, qereqolê wê ji wir rake, ma qîma wê dewletê were? Na. Heta ku ew bajar jî dibê ev der jî bajarekî min e, gundekî min e, herêmeke min e, axa min e, dibê heta ku li vê dê hakimiyeta xwe ez bi cih nekim, ez qanûna xwe, mehkema xwe, mekteba xwe, dayîra xwe, Ordiya xwe, qereqola xwe, polîsê xwe, beyreqê xwe heta li vê dirê bi cih nekim, bê çawa ez qebûl nakim. Bela xwe navekê bi ware şer dikê, herb dikê, eynî wilo Rebbê alemê jî ji xwe ev heq, heqê wî ya û ne heqê ti kesî dî ya. Wexta ku îro li ser erda Xwedê weke niha di dewletê li welatê herêma Rojhilata Navîn, welatê Mislimana ku qanûna îlahî, qanûna Xuda, şerîeta Xwedê, Quran ne hakim a. Li wan dira komunîzm, hinek xwe bi komunîzmê digirin, hinek xwe bi sosyalîzmê digirin, hinek xwe bi layîqliqê digirin, hinek xwe bi komunîzmiyê, sosyalîzmiyê û demokrasiyê digirin û qanûna Xuda qebûl nakin. Ji xwe dewletê Ewropayê, dewletê kafira ji xwe wana şikera şikera Quranê red û înkar dikin. Ava qîma Xwedê Teala jî nayê ku li ser erda wî qanûnê wî werne perçiqandin, helaliyê wî werne yasaxkirin û yasaqê wî werne serbestkirin qîma Xwedê Teala jî nayê. Îdî ya Muhammed eşkere bike. Pêxember jî piştî vê ayetê re çûyîdî ser girê Sefayê û bakir. Yeko yeko bakira wan bavik û qebîle û eşîrê li Mekkehê bakira hemû bi navê wan wa hilda got hey bavkê filan kes, hey filan kes no, hey filan kes no got. Hemû hatin li dora wî kom bûn. Bakir, hey Fatîma keça Muhammed. Bakire yanî hemû aqrebayê xwe, nasê xwe hemû li dora wî kom bûn. Got heger ez ji we re bibêjim niha li pişta vî girî, li pişta vî çiyayê Mekkehê ordiyeke esker heye, niyet kiriye ku êrîşî ser we bike, ma hûn ê ji min bawer bikin an na? Gotin belê em ê ji te bawer bikin. Got heta niha me tu vir, me ji dora te nedîtine, tu yekî emîn î, Muhemmedul Emîn, yanî tî bawerî, ewleyiya li te tê, ewleyiya me li te tê. Ê got de naxwe îmanê bênin bi Rebbê alemê, Ez we hişyar dikim ku li pêşiya we ezabekî dijwar heye. Wexta ku hûn îmanê bi Allah newênin, hûn îmanê bi pêxembertiya min newênin û vî dînê ku ez ji we re tênim ji cem Xuda, dînê Îslamê hûn ji xwe re dîn qebûl nekin, li pêşiya we ezabekî dijwar heye, xwe ji wî ezabî muhafaze bikin. Wexta ku wilo got, hemû ji dora wî çûn bela bûn û deng nekirin, ji apê wî Ebû Leheb, Pê ve got tebben leke, got hey xisar ji te re bê, ma te ji bo vê tiştî te ba kire ma. Yanî weke got bê hey xwelî li serê te bê, hey tu tu pûç bibê. Êdî Xwe Teala jî ev sûretê Tebbet Yeda Ebî Leheb, Tebbet Yeda Ebî Leheb şiyand, got her du destê Ebû Leheb şeht bibin û şeht bûn jî. Bê ew gotina li pêxember Tişta ku ji pêxember re gotibû Xwe Teala eynî gotin li wî vegerand. Ya Muhammed înna kefeynakel mustehziîn Vanê ku henek henekê xwe bi te dikin em kafiyê te ne ji dêl wa va. Yanî em ê te ji wana muhafaza bikin. Vanê ku henekê xwe bi te dikin got dibê tu ne pêxember î û gah dibê dîn a, gah dibê sahir a, gah dibê şair a, gah dibê kahin a. A vanê ku henek û tinazê xwe bi te dikin Em besî te ne ji dêl wa va. Ew kîn in? Ew ê ku henekê xwe bi te dikin. Ellezîne yec'elûne ma'allahi îlahen axera. Ew ê ku digel Allah îlahine din qebûl dikin. Yanî Allah jî qebûl dikin. Baweriya wa bi Allah jî heye, lê belê bi Allah re hinek îlahine din jî qebûl dikin, îlahine din ji xwe re çêdikin. Yanî nabêjin la îlahe îllallah. Ha hebûna Allah qebûl dikin. Dibê Xwedê Teala erd û asîman xuliqandiya, Xwedê me çêkiriya, Xweda baranê dibarênê, Xwedê berfê dibarênê, Xwedê Teala dexlê û şînayî û taam û fêkî û dara şîn dike, ew rizqê me didê me. Vê dirê qebûl dikin, lê belê pê re îlahine din jî qebûl dikin. Yanî ji xeyrê Allah îbadet ji hineke din re jî dikin. Taet û îbadet ji hineke din re jî dikin. Yanî ji xeyrê Allah qanûn û fermanê hineke din jî qebûl dikin. Di tişna de bi ya Allah dikin, baweriya wan bi Allah heye, lê di tişna de jî îbadet ji xeyrê Allah jî îlahine dinê re dikin. Ji xwe mana îlah ev a, ê ku jê re taet û îbadet werê kirin. Taet û îbadet ji kê re werê kirin ew bû îlah. Ha êdî la îlahe îllallah ji Allah pê ve ti îlah yanî ti mebûdê bi heq nînin ji Allah pê ve. Yanî yê ku îbadet ji wan re têne kirin zehf in. Lê belê evana hemû batil in, evana ne heq in. Yê mebûdê heq Ku heqem ho jê re taet bike û heqem ho fermanê wî bênê cih, helaliyê wî helal qebûl bike û heramiyê wî heram qebûl bike, Allahekî bi tenê ya, îlahekî bi tenê ya, du îlah, sê îlah û gelek îlah nînin. Mane wextê ku Firewn digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine wey din hebin. Firewn bi çi manayê digot ez îlahê we me? Ji min pê ve ti îlahê wey din nînin, yanî mana wê ev bû ku ez ê emr û fermana li we bikim. Ji emr û fermanê min pê ve emr û fermanê ti kesî din qebûl nekin. Û got ku Ena Rabbukumul A'la, vî Firavnd û mezin im. Mana got ku ez Rabbê we me, mana wê çi ye? Ez xweyê we me, ez mezinê we me, ez serokê we me, bê min çi emr û ferman li we kir, hûn ê wê emr û fermanê bêne cih. Ha mana wê ev e, welo bi devê xwe nebêjin jî ez îlah im, bi devê xwe nebê ez Reb im jî, wextê ku li hember qanûna Xwedê qanûneke din hate çêkirin, helaliyê Xwedê hatine yasaxkirin, yasaqê Xwedê, heramiyê Xwedê hatine serbestkirin, eva ew dawa îlahtiyê dike û yê ku wan Qanûnê xeyrî îslamî weke komunîzmê, sosyalîzmê, demokrasiyê û layîqliqê yê ku va qanûna ji xwe re qebûl bike, ew jî wa kesa dike îlah û reb ji xwe re, ew jî dibe muşrik. Haydî avanê wilo ya Muhammed Xwedê Teala besî tê ji dêl wa va, Xwedê Teala wê te muhafaze bike ji wana, fesewfe ye'lemûn, ew ê pey re zanibin vê şirka ku kirin wê cezayê wê wê pey re zanibin. Mane wexta ku Ediyê kurê Hatem hate ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam ev Edî ew jî pêşîvanekî yekî xuyayî bû di nav filaha de. Wextê ku hat Misliman bibe Pêxember aleyhîsselatu wesselam sûretê Tewbe ayeta sih û yekê jê re xwend ku el îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben min dûnîllahî ku van filaha û yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, rahibê xwe, pitrikê xwe ji xeyrê Allah ji xwe re kirine Reb û Mesîhê kurê Meryem, Îsayê kurê Meryemê jî ku kirine Rebbê xwe. Îdî Edî got ya Resûlê Xwedê ku me îbadet me ji alimê xwe re, ji keşayê xwe re, ji rahibê xwe re ku me îbadet ku me nekiriya û panevayê Quran ku Xwe Teala halo ji me re dibêje dibê we îbadet ji keşayê xwe re dikir. Îdî Pêxember aleyhîsselatu weselam got ya Edî got ma wextê got van alimê we tişta ku Xwedê heram kiribû ji we re helal dikirin, herama Xwedê helal dikirin, yasaqa Xwedê ji we re serbest dikirin got ma we qebûl nedikir got belê got me qebûl dikir got me bi ya wa dikir. Ê got wexta ku îdî helala Xwedê jî tiştê got Xwedê helal kiriye li we yasax dikirin, li we heram dikir we ew jî we qebûl nedikir got belê got me qebûl dikir. Got me biya wa dikir. Aha got îbadet ev a. Yanî îbadet ne ew e îlla tu herê pêşberî wî û tu serê xwe bitewênê û tu jê re herê secdê. Edî wilo fêm kir. Wî got qey mane îbadet ew a got herê cemê bisekinê û serê xwe bitewênê bidênê erdê jê re secde bibê. Îdî Pêxember aleyhîsselatu weselam got îbadet ne ev a. Îbadet ev a got tu emr û fermanê wî tu bênê cih. Tu emr û fermanê kê Bênê cih. Tu îtaetê ji kê re bikê te wî kire Rebbê xwe û te weke te îbadet jê re kiriya. Ha êdî Xwedê Teala tiştine heram kirina dibê ku em wa heramiyê Xwedê xwe jê dûr bikin wa heram qebûl bikin. Xwedê Teala tiştinin emr û ferman li me kirine dibê ku em wa emr û fermanê Xwedê Teala bi cih bên wa qebûl bikin îtîrazê li wa nekin. Xwedê Teala tiştinin ji me re serbest kirine helal hiştina dibê ku em wa helaliya em serbest bên em wa qebûl bikin. Wexta ku Em va helalê Xwedê serbestiyê Xwedê em yasaq bikin yan va yasaqê Xwedê em serbest bikin, em emr û fermanê Xwedê em qebûl nekin, ziddî wa emr û fermana em hereket bikin, ava hingî me îbadet ne ji Xwedê re kiriya, ê ku wa qanûn û nîzamê beşerî derxistine em wa qebûl bikin, weke ku em wa dikine Rebbê xwe, em wa dikine îlahê xwe û weke ku em ji wa re îbadet dikin. Weleqed ne'lemu û muheqeq em dizanin ya Muhammed enneke yedîqu sedruke bîma yeqûlûn bêhna te, dilê te teng dibe, te aciz dibe bi sebeb va gotinê ku kafir ji te re dibêjin. Yanî got henekê xwe bi te dikin û te li virê diqulibênin. Em dizanin yanî got bêhna te teng dibê, te adiz dibê. Yanî xwe adiz neka. Fesebbih bihemdî rabbîke ve kun mînes-sacidîn. Tesbîhê Rabbê xwe bida û hemdê wî bika. Yanî bêje bê Subhanallahî we bihemdihî. Subhanallahî we bihemdihî. Mana tesbîhê Rabbê xwe bike mana wê çi ye? Yanî Rabbê xwe paqij bidêra. Rabbê xwe pak bike ji çiqa eyb û kêmasî û noqsaniyê ku muşrik û kafir ji Xuda re îsnad dikin, nisbet dikin, Rabbê xwe ji vana pak bidêra û Rabbê xwe ji wana dûr bike û hemdê Rabbê xwe bike bêje bê Elhemdulillah yanî hemd û pesn her ji wî Allahî re ne ne ji ti kesî dî re ya. We kun mîne sacidîn û bibe ji wan kesê ku ji Xuda re secde dikin, ji Xuda re limêj dikin, ji Xweda re taet û îbadet dikin, bibe ji wan kesa. Û we'bud rabbeke heta ye'tiyekel yeqîn û taet û îbadet ji Rabbê xwe re bike heta ku mirin bi ser te de were. Ev Rabbê alemê erê ji pêxember re dibêje, yanî ji hemû misliman û bawermendan re dibêje, divê îbadetê Rabbê xwe bikin heta ku mirin bi ser we de were. Îbadet çi ye? Tişta ku Xwedê emir kiriye ku gotiye bikin, em bikin, tişta ku gotî nekin, Em nekin, em xwe jê dûr bikin. Wekî ku ew e Rabbê me, wekî ku wî me xuliqandiya, naxwe dibê ku em emr û ferman li ser emr û fermanê wî re negirin. Ji emr û fermana wî pê ve em emr û fermanê ti kesî din dibê ku em qebûl nekin. Belê. Wa axiru da'wana enî elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.